از بچمجم Parlamenterê AK Partiyê Amedê birêz Galîp Ensarîoglu binêrim ka ew divê derbarê de çi dibêjin. Birêz Ensarîoglu dem baş dibxêr hatî Rûdawê. Îro AK Partiyê dest bi civînan kir wê dîda kevin nava xelkê. Gelo alîgir û dengderên AK Partiyê di derbarê vê pêvajoyê de çi dibêjin? Razî ne alîgirên we ji pêvajoyê? Tabii toplantı AK Parti ile ilgili değil. Civîn ne derbarê AK Partiyê de ye, civîn komîsyona li Parlamentoyê û derbarê wê yekê de ye. Na birêz ez ne behsa civînê dikim, ez behsa civînên AK Partiyê dikim ku weke bername di du mehan de hûn ê da kevne nava xelkê, hûn ê behsa pêvajoyê ji xelkê re bikin. Niha helbet li gor ew rapirsiyên ku em dikin niha piştevaniya bo pêvajoyê ji sedî heftê û pênce wate hemû piraniya Tirkiyeyê piştevaniya vê pêvajoyê dikin. Ji ber wê jî me giringî di avakirina vê komîsyona Parlamentoyê û hemû partiyên siyasî di vê komîsyonê de bin û piştevaniya wê bikin. Ji ber ku meseleyên wiha giring deman çareser dikin, piştevaniya civakî gelekî giring e û karê me asan dike. Tevî civakî û millet ev kar nabe. Ji ber wê jî dema me destpêkê dest bi van karan kir weke ku hûn dizanin 15 sal berî niha komîsyon hatin avakirin hemû Tirkiye belav bû û hewl hat dayîn ku sûdên vê pêvajoyê bo gelbên dayîn û hewl hat dayîn ku piştevaniya civakî bê bi dest xistin li wê de ji wê rojê hetan heme mesafeyekî gelekî zêde bi dest xistiye niha piştevaniyekê zêdetir heye. Weke partî ez jî li Amedê me ev heftiyeke her roj rêxistinên civaka sivîl em li gel wan yên li navçeyan em digerin, li gel wan dicivin, di serdanên xwe de em derbarê vê pêvajoya Tirkiye bê teror de xelkê agahdar dikin, em hewl didin sûdên wê ji wan re vebêjin. Ev xebata ku partiyê kiriye jî xebateke bi vî rengiye hevawayê wê ye derbarê vê pêvajoyê de hinek gotin hatine diyarkirin û yekîtiyek li ser wan gotinan çêbûye em dixwazin vê yekîtiyê ava bikin. Di van meseleyên hesas de divê baş ji raya giştî re bên gotin ji ber ku hinek aliyên ku dixwazin vî karî sabûte bikin vala nasekinin ew jî ew hew gotina ku em dikin hestiyarek û nû çê dikin wê difikirin ku provokasyonan li ser gotinên me derbixin hewldanên wiha hene em hewl didin ku derfetên din van jî piştevaniyekê bêz heye tevî vê jî em pêvajoyê bi hestiyarî dimeşînin. Yek dengê gelek giring e divê em tu aliyan aciz nekin wate li vê derê hem Partiya Tevgerane Tewperest wate AK Partî û weke projeyeke hevpeymaniya Cumhur em weke projeyeke dewletê me ev derxistiye holê lê di vî warî de hem dengderên me hem jî dengderên netewperest hem jî dengderên dem partiyê di nav tu aliyan de derbarê hestiyariyan de divê em hestiyariyên wa bin pê nekin, divê em zimanê aştiyê hilbijêrin em jî di derbarê vî zimanê aştiyê de ji bo yekdengiyê em van karan dikin navenda giştiya partiyê û birêser û komarê me bi fermanên wan em di nav xebatekê wiha de ne em jî li qadê hewl didin vê yekê belê birêz daxuyaniya kecekê hebû daxuyaniya herî dawî keceke dibêje divê karê komîsyonê ne sînordar kirî be ango ne tenê ji bo danîna çekan û hatina gerîlayên PKK be divê pirsa Kurd jî li xwe bigire. Hûn vê yekê çawa dibînin komîsyon wê karê xwe di dema pêş de berferehtir bike yan piştî gerîla vegeriyan êdî namîne?
هەلبەت نها ev komisyon de parlamentoyê de nebe yasayan hatiye damezrandin. Ev komisyon tenê ji bo ku bikare vê pêvajoya asantir bike û bike pêvajoyeke civakî ji ber vê yekê hatiye avakirin. Erkê vê komisyonê tenê bi çekdanînê re sînordar e, lê ev mesele tenê ne bi meseleya çekdanînê re sînordar e. Eger karê komisyonê bi vê yekê sînordar be jî ev mesele de esasê xwe tenê ne li ser meseleya çekdanînê ye. Ev mesele ji vê yekê jî zêdetir ew em her timtînin ziman di sed salên dawî de tifaqa Kurd û Tirk ku lawaz bûye ku zêdeyê hezar salin ev tifaq berdewam dikir li ser vê erdnîgariyê ji bo ku em careke din wê tifaqê ji nû ve ava bikin ev pêvajo wiha ye. Helbet aqibeta ew kesên ku çek datînin dê çi be dê di destûrê de hem Kurd û hem hemû aliyên li Tirkiyê derbarê mafên wan de bibin welatiyên wek hev û xwetê de bikarin îfade bikin divê destûreke pir alî bê avakirin ev yek de çawa be aqibeta hêzên çekdar dê çi be derbarê van hemûyan de û entegrasyona wan ya di civaka civakî de û ew travmaya civakî dê çawa bê derbas kirin aliyên psikolojîkên vê yekê ev mesele hemû aliyan ve wê bên nirxandin lê ev komisyon bi vê yekê sînordar bûye gelo ji bilî vê tiştek nabe helbet dê bibin hinek sererastkirinên yasayî dê bên kirin dema parlamento hat vekirin dê nirxandin li ser van kirin. Eger sererastkirinên yasayî pêwîst bikin dê bên kirin destûra nû di rojevê de ye divê destûrê de em ê pirsgirêkên xwe çareser bikin. Ji ber wê jî pêwîstiyên vê yekê çi bin em dê vê meselê bi temamî çareser bikin. Lê ev mesele ne tenê li ser çekdanînê û Tirkiyeya bê teror e. Ev mesele ji vê yekê jî derbas dike û gelek mezintir e û ev mesele ew e ku aramî aştî û biratiyê bîne vê erdnîgariyê û biratiya hezarsaliya Kurd û Tirkan jî nû ve bê ava kirin. Partiya we AK Partiyê komîsyonek ji 11 kesan pêkaniye ji bo li ser destûrê kar bikin. Gelo di destûra nû de wê gotina Kurd jî cî bigire weke pênasekirina hemwelatîbûna Tirkiyê Kurd jî wê tê de cî bigirin û zimanê Kurdî wê bibe xwediyê statûyekê? Binêrin destûr ji bilî vê yekê bazardariyeke destûrê li gel ti kesê nehatiye kirin lê birê serokkomarê me li Qizilca Hamamê weke ku gotiye çi pirsgirêka Kurdan hebe em ê rûnin û biaxivin Elewiyan çi pirsgirêk hebe em ê rûnin û biaxivin di destûra nû de tu kes xwe weke ku hatiye cihê kirin nabîne li ser bingehê welatîbûna wek hev dê destûreke pir alî û demokratîk bê amade kirin. Li ser çarçoveya welatîbûna wek hev di Tirkiyeya nû de êdî ev welat hem bi welatê Kurdan hemû Elewiyan hemû Tirkan hemû Sunniyan 86 milyon welatî kî hebe kî çawa xwe îfade dike dê li vî welatî wek hev. Lê birêz Ensarîoglu hûn zanin gelek kes li dijî guhertina destûrê ne di nava aliyên siyasî de û her wiha weke nimûne gotina Tirkiyeyî bûnê jî li Tirkiyê niha bûye sedema pirsgirêkan. Belê aliyê opozisyonê li dij derdikevin. Ev alîne li dijî pêvajoyên ne em li dijî wan têkoşînê didin ji xwe niha ji bo me ev ne pirsgirêkeka kîjan alî dije ya girîng ew e ku pêwîstiyên vî welatî û pêwîstiyên mirovên vî welatî û bên dabînkirin di destûreke sivîl de û em vê destûrê amade bikin. Em dê vê jî telî van aliyan bikin. Dibêjin divê çar maddeyên destpêka destûrê neyêne guhertin. Eşxwe pirsgirêk di wan çar maddeyan de ye bi taybetî gelek meselên Kurdan girêdayî wan çar maddeyan e. Maddeyên çarê derbarê wê de hestiyarî
hene Dört maddeyle bir ilgisi yok. Pirsa Kurd peywendiya bi 4 madeyên sereke nîne û Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin komara Tirkiye, Alawê, başkenti, paytexta wê, marş Rûdaw wê tiştên wiha ji xwe Kurdan derdekî wiha tune ye. Kurd nabêjin bila ev 4 made bêne guhertin. Tenê derbarê van madeyan da hinek daxuyanî tên kirin û hestiyariyên gel dixwazin sor bikin, hewl didin destûranî asteng bikin. An jî derbarê 4 madeyên destpêkên destûrê de pirsa Kurd eleqeya wê bi van nîne. Tu kesî jî ev pirsgirêk ev gel tu aliyekê ne pirsgirêk e. Tenê ji ber ku ev di destûrê de derbas dibe ku nayê guhertin, di hinek nîqaşan de em dibêjin Parlamentoya Tirkiyê çi tiştek nîne ku nikare biguhere. Ti madeyek nîne ku nikare biguhere. Parlamentoya Tirkiye dikare rejimê jî biguhere, dikare her tiştî biguhere. Ti tiştekê ku neyê guhertinî ne em tekeziyê li ser vê yekê dikin. Em dibêjin li ser îradeya gel tu îradeyeke din nîne û em hewl didin vê yekê bibêjin. Yan jî 4 madeyên sereke di rojeva medenînin û peywendiya vê jî bi pirsa Kurd re nîne. Parlamenterê ak Partiyê Amedê tu mêvanê me bû zor spas.